Hesekê derba peyda nebûye bi qederê du sala em pêwîst e Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê derbasî bajarê Hesekê bibin û çi kes bi rihê Kurdayetiyê bifikire gerek dijî vî biryarê nesekin. Em zû li hêviya van pêşmergan e û em dixwazin ku bên û me xelas kin ji vî wed'eyê em tê de ne ku ew û YPG bi alî hevdû nekin ti car em xelas nabin û xurtbûna me di yekitbûna me de ye. Gem her du cî alî hevdû bikin, gem karibin van DAIŞ û çi qeweta irhabê hebe em wan em miletê xwe xilas kin ji wan a. Rewşa Hesekê xerab e. Pir xerab e yanî pir perîşan e. Yanî wek mirov bêje vê karê pişmerga bê. Vê pişmerga bê dakeve Sûrî yanî. Xwedê ez ser karê xwe bûm û karê min wilo û hat qezîfe li min ketiye. Û ez hatin kar mala xwe me û ez va birîndar mala xwe me. Rewşa beled xerab e û tacîzatê wan hene û hecûmat li ser me hene û tenaberî çêbûye û beled di rewşayî xerab e û em dixwazin pêşmerga bên. Fetev dem nahêl nawafiqîne gin û pêşmerga bên. Derbasbûna Pêşmergê Rojava derbasî Kurdistana Sûrî û bi taybet bajarê Hesekê pêwîst e ki derûrak e. Ji bo wek Kobanê bi serê me dineyê û em karibin welatê xwe biparêzin û bi taybet bajarê Hesekê li nû qawetek giran di Hesekê de şerekî giran çêbûyê û em hêvîdar in ENKSê û Tevdem li hev dû bikin û qerarekê bidin û wan derbas bikin heya karibin me biparêzin. Derbasbûna pêşmerga dirûrî ye Gi derbasî menatiqê Hesekê, muhafaza Hesekê bibin. Ew tevdemê bi, ew enkesê bi dirûrî vê vî karî bikin gi derbas bikin. Ev nabên ille tevdemê qebûl nake. Divê vî karî çivê kişî meclisê çî bikin bigihên hev, gev pêşmerge derbas bin, himayeta vî.